Belê em katet baş Gulbax çavê hemû kesî, çavê hemû cîhanê em dikarin bêjin ku li ser hilbijartina dubare ya şaredariya Stenbolê bû ku roja yekşemê bi rê ve çûbû û di encamên teqez û fermî de jî Ekrem Îmamoğlu bi rêjeyekî gelekî mezin 54% bi 9 puan ferqî bû şaredarê nû yê şaredariya Stenbolê. Bêguman ev serkeftina mezin ya Îmamoğlu Di siyaseta navxwe ya Tirkiye û cîhanê de jî gelekî deng veda. Di destpêkê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi riya medyaya civakî Twitterê peyameke belav kir û Ekrem Îmamoğlu pîroz kir û got ku em ê bi biryardarî bo armancên 2023 bimeşin. Piştê wî jî piştî du rojan îro Serokkomarê Tirkiye û Serokê Giştî yê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan peyameke nivîskî di rojnameyan de belav kir û di vê peyamê de jî spasî li hemû dengdêrên Stenbol û Stenbolê kir û her wiha li wê jî dupat kir ku ew ê ji bo armancên 2023 bimeşin û bixebitin û her wiha di dawiya peyama xwe ya nivîskî de jî spasiyeke taybet li Serokê Giştî yê Partiya Nijadperest MHP Devlet Bahçelî kir û balkêş bû ku di vê peyama nivîskî ya Erdogan de Erdogan spasiyeke taybet bo Kurdan nekiribû. Lewra di sê hilbijartinên dawî em dikarin bêjin ku di referandûmê de û hilbijartina 24 Hezîranê de hilbijartina 31 Adara 2019 de Serokkomarê Tirkiye bi taybetî spasiya Kurdan dikir. Lê belê vê carê spasiya Kurdan nekir. Lewra hemû şîrovekarên siyasî û kompanyayên rapirsiyê destnîşan dikin vê yekê tespît dikin ku di serkeftina Ekrem Îmamoğluyê namzetê CHP'ê de rol û bandora herî mezin ya dengdêrên Kurd û dengdêrên HDP bû. Li ser vê yekê jî ev peyama Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan balkêş bû. Li aliyê din wê Erdogan îro di saet 11:45 de piştî du rojan cara ewil wê derkeve pêşberî çapemeniyê wê cara ewil derkeve pêşberî raya giştî ya Tirkiye û cîhanê. Di 11:45 de wê li Parlamena Tirkiyê di komcivîna AK Partiyê hebe. Tê gotin ku Erdogan wê di vê gotara xwe ya komcivînê de wê rexneyên giran li partiya xwe bike, li partiya navxweyî bike û her wiha wê di saet sisiyan de jî li navenda giştî ya AKP'ê wê civîneke rêveberiyê ya MYK'ê wê bi rêve biçe. Niha sê mijarên herî girîng heye ji bo AK Partiyê. Yek ji wan tê gotin ku wê di kabîneya wezîran de wê revîzyon çêbibe. Bi taybetî jî Wezîrê Navxweyî Süleyman Soylu ku bi tundîtiya xwe ya li dijî Kurdan, demokratan û çepkiran tê zanîn ku her kes serê nîqaş dike wê tê gotin ku wê di revîzyonekê heger çêbibe wê ev biçe wê were guhertin. Li aliyê din jî revîzyon û guhertina di nav rêxistin û teşkîlatên AK Partiyê de wê tê tê nîqaşkirin, tê payîn. Bi taybetî jî wê teşkîlata Stenbolê bê guhertin tê gotin. Wê guhertinên gelekî mezin tê gotin ku di teşkîlat û rêxistinên AK Partî de pêk were. Ya sêyem jî tê gotin ku hevpeymaniya li gel MHP wê were nîqaşkirin ku ev hevpeymaniya li gel MHP bi taybetî jî hemû Kurdan û meseleya Kurdan eleqedar dike. Lewra piştî ewla derbeya 15 Tirmê ya 2016 AK Partî li gel MHP tevgeriya bû û di vê prosesê de jî zêdetir bala xwe nedabû ser meseleya Kurdan û heta Kurdan xeyîdandibû. Em dikarin bêjin ku bi taybetî jî Kurdên ku deng didan AK Partiyê xeyîdandibû. Lewra MHP partiyeke netewperest û nijadperest e û bi tundî tûjîtiya xwe ya li dijî Kurd û Kurdistanê tê zanîn. MHP wê ev mesele jî bê nîqaşkirin ka gelo wê li gel MHP wê bidomin ya na wê ev mesele jî ji xwe ji aliyê Tirkiye û Bakur ve tê nîqaşkirin. Wê ev mesele jî ja di nav rêveberiya AK Partiyê de jî bê nîqaşkirin. Niha geşedanên dawî bi vî awayî ye. Piştî ku Serokkomarê Tirkiye û Serokê Giştî yê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan gotara xwe li parlemen pêşkêş kir û peyama dan em ê li ser peyamên wî ji bo bîner û bîsterên Kundservîs Şarî cardin bi weşanên zindî kêlî bi kêlî ragihînin Gulba.